Merheba xwişk û birayên hêja, keç û xortên Kurd. Zilma a qehpe û qehpe Erdogan roj bi roj li ser gelê Kurd zêde dibe. Li hemberî vê zilmê jî gelê Kurd berxwe dide. Divê em jî li dor vê berxwedana bi şeref bibin xelek. Xelekek ji topa agir û rê nedin vî neyarî xwîna gelê me vexwarî. Lazim e em bibin topek ji agir, grûbê xwe çêkin, taxên xwe em her kes biparêzin. Rê nedin vî neyarî xwîna gelê me vexwarî. Dem dema azadiyê ye. Dem dema serxwebûnê ye. Dem dema serkeftinê ye. Dereng nemîne. Madem kî ji wî re wiha xweş e, ji me re jî 26 e.